Ziyadtir gel mal û biradera. Bes taban yê biradera xweştirin. Bi kanalên got kem kanalê paytext û lavro em herel okrê hatîn me gotî diçîne cihekî nêzîk sefrekê keyn gel biraya û xuşka û xizmet mal û evanêt okrê bina malê îşan. Belê. Başa em bijîn Newroz û Remezan û baran her tiştê kel Bi Xwedê erê bi Xwedê giring e cewê xwe gorî bes maşallah baranê xêrê ev sala mecal neda. Em ê lîviye rojekê biçek bibî te xweşî em derdikevîn. Ev roj baş e. Elhamdülillah. Çi xwanek bû te çêkir? Xwedê ev roj maşallah hem malekê tiştek çêkir. Bû îpraxê belgê tarmayê xwarîn, meqlûba me xwar, biryanî me xwar. Ma werzê îpraxê ye. Maşallah îpraxa tu hejêkirinê dixwe yan tirsê he çi mesela? Ne wala ez hejêkirinê dixwim, belgê tar ez dixwim. Baş e li kengî ge mala xesiya xwe çî? Xwedê mala xesiye em ê lîviye her me mêvan dikin diçîn înşallah. Biçeke dîrin bez her çîn. Tu viya biçîn. Silêmaniyê. Kiriya programê geşt. A programê de hey înşallah diçîn. Baş e çend giring e xelk piştî em bijîn ke şerren û keş û hewa piştî Remezanê va cejna xelk derkin çend giring e Xwedê gelek a giring e xelk derkevî. Her çend e yanî tu ke derdikevîş yanî mirovî ne mirov îlay disehkete mobaîlê çi axbar hene ev derûn û ştêt xirabêt heyn ser me bes bo elhamdulillah înşallah zerarê nakin û têne têkşikandin û înşallah di wez'ê xweş bît. Başa çi tiştê geşta yan jî Newroza pitir tu hez dikî yanî çi tişt pitir tu pê veyî? Xwedê kombûnê mal û xwişk û biraya û xizm û kes û kara nik min tiştekê giring e min ket gel vî cewey. Yanî geştê gel mal xweştirin li yê zanistê yê gel qutabiya. Xwedê gel qutabiya ez gelek naçim rastî. Ne Xwedê ne wallah. Ziyadtir gel mal û biradera. Bes taban yê biradera xweştirin. Nik min. Xweştirin. Nik min. Yani gel xêzanê xweş niye. Baba xweş e yani yakî tu dibêjî gel we xweştirin yani ew niye ku evet nexweşin. Kîş petir. Xwedê ez her du kat dikim. Rastî. Evet tamam.